Belê temaşevanên hêja wekî ku we niha jî guhdarî kir, siyasetmedar çi dibêjin, mamoste çi dibêjin, xwendekar çi dibêjin. Em ê niha jî vê meseleyê gotûbêj bikin. Xwendekarek ji dibistanên Rêveberiya Xweser ku ji destpêkê ve dixwîne Dilîn Ehmed niha ji Hesekê mêvana me ye. Dilîn dema we xweş be. Bi rastî îro min xwest ku tu bibe mêvana me ji ber berî demekê min heman pirs ji te kiribû. Pirsa me ew bû ku Yanî gelek kes dibêjin vaye îtîraf yan jî danpêdan bi vî zimanî bi vê perwerdeyê nayê kirin. Wê çaxê te got wê rojek were û wê danpêdan yan jî îtîraf bi evê perwerdeyê bi evî zimanî bê kirin. Îro biryar derketiye ku êdî bawernameyên dibistanên Rêveberiya Xweser li Sûriyê tên qebûlkirin. Hestê te çi ne wekî xwendekareke Kurd ku te ji pêşî ve dest bi vê Xwendinê kir û îro jî vaye bawernameyên we êdî bi fermî qebûl dibin. Bê destpêkê de silav ji bo we û dembaş. Ez gelekî kêfxweş bûm îro ez tevlî bernameya we bûme bi mebesta ku ez hestê xwe şîrove bikim ji bo we. Wek te got rast berî kêmî salekê Heman hevdîtin bû lê rewş cuda bû. Te hevdîtin min kir ji bo serkeftina me û derçûna min ji dibistana ji amadeyî ji dibistanê û min got ji te re te got xelk dibêj nabên ji te re eno tu îtîraf bi vê şehedê nabe çima tu dixwîne û min ji te re got berê dibêjin lê rok heye wê îtîraf bê kirin û vay ev roja hanê em dijîn. Bi rastî xewna me bû ku em zimanê xwe bixwînin û ev xewna dê û bavê me bû. Nîvê xewnê em jiyan ku me zimanê xwe xwend û em nifşê nih şensê me bû ku em me di dibistanê xwe de bi zimanê kurdî xwend. Nîvê xewna me nî di pêk hat gava ku îtîraf bi zimanê me bû. Ev bo me tiştekî pir xweş û serbilindahî bû. Bi rastî her tîpek ji bawernameya me bi xwîna şehîdekî hatî nivîsandin. Bi saya wa qehremana îro em li vê de ne, em bi zimanê xwe diaxivin, em bi zimanê xwe dinivîsînin, em zimanê xwe dixwînin û îro ez ketime zanîngehê de weke keçek kurd, gêncek kurd pir serbilind im ku ez bi zimanê xwe diştexilim, bi zimanê xwe dixwînim û Pêşerojê di nifşên me yî bê astengiyên ku nifşê berî me û ê ku me jî me astengî dîtin, astengiyê ku nifşê berî me û nifşê me dîtin nabînin înşallah. Belê. Baş e Dilîn. Bi rastî jî ew gotinên te wê demê pir bandor kirin. Tu dibêjî ku Di van salên borî de ew gotinên ku li ber guhê we diketin, ew astengî û pirsgirêkên ku li pîşiya we bûn, tim mirovan dudilî dikin wexta pirsgirêkên bi vî awayî çêdibin yan jî gotin li ber guhê me derdikevin. We di vê rêwîtiya xwendina xwe de çi zehmetî dît? Yanî ev gotinên ku ji wer dihatin kirin, wele îtîraf pê nabe, hûn Rojekê ji rojan bi vê meseleyê fikirîn ka eger em vê dibistanê xelas bikin em ê çi bikin, em zanîngehê xelas bikin em ê çi bikin, yanî pirsên bi vî awayî di serê we de hebûn wê çaxê? Rastî hebûn. Yanî destpêkê ez dixwazim di riya vê bernameyê de ez spasiyekê ji bo dê û bavê xwe bişînim û çi dê û bavê ku bûn piştgirê zarokê xwe ku zimanê xwe bixwîne. Ji ber ku rastî geleka ji dê û bavê min bi xwe digotin çima hûn zarokê xwe çîn biriyekê ku dawiya wê nexuyaye. Pêşeroja wê nexuyaye bê ka bê dawiya wê çi ye. Wek te got ev pirsyare na heta diketin bala me di gava ku hin kij me digotin em bi guman dibûn. Yanî gelo em zimanê xwe bixwînin yan na. Lê bavê me û ca me di malê de gava guftugoya dibû digot Eger em xwedî li zimanê xwe dernekevin wê kî xwedî lê derkeve? Em xwedî li doza xwe dernekevin wê kî xwedî lê derkeve? Lewma dê û bavê me em zarok bûn erê me hiş zimanê xwe dikir, em ji alî netewiya xwe de em girêdayî bûn bi netewa xwe lê zarok belkî peyvek wê bibe peyvek wê bîne lê dê û bav ew bûn malbat bi taybetî bûn piştgirê herî mezin ku dibistanê me yê kurdî vala nemînin. Ku em piştgiriya doza xwe bikin û vîna me tu car neşike û em tu carî bê hêvî nemînin. Baş. Dilîn te got ez derbasî zanîngehê bûme. Niha te çi beşî dixwînî? Yanî xewna ku te dixwest, beşa ku te dixwest te derbasî bûyê? Bê guman, elhemdullah sala çû te dî me rêjeya herî bilind anî û beşa min dixwest ez tevlî bûm. Anha ez zanistên siyasî li Zanîngeha Rojava dixwînim. Mayê ji min re mehek înşallah ez ê xilas bikim sala yekê û ez ê bêm veguhestin sala duduwa. Baş. Em serkeftinê ji te re dixwazin Dilîn. Pirsekî yanî bi rastî ez wilo guman dikim. Ez dixwazim wê ji te bikim. Ji ber çi te zanistên siyasî hilbijart di rêwîtiya xwendina xwe de? Bi rastî gelekî ji min pirsîne çima tu vê beşî dixwîne tevî got stranbêj e, ji alî hunerê dihatî naskirin. Destpêkê behra min stranbêjî, dengxweşbûn cem min Xwedê dayê me. Lê min xwest hilbijarta zanistên siyasî bixwînim. Dibêjin ji min re gelekî dûrî hev in. Lê min xwest ez hilbijêrim ji ber ku rê muzîk zimanek cîhanî ye lê siyaset jî zimanek cîhanî ye lê ne her kes jê fêm dike û ne her ne her kes kar tê bigihêje û zimanek bi tundî çekî tundî dikar pê biaxive lê muzîk nazik e. Min got belkî ez karibim wek bêjin mîksekê di nava çêkim bi nazikî di siyasetê de kar bike. Belkî di pêşerojê de encamên xweş bi dest xin. Baş. Ez ê pirsa dawiyê hema wilo te dî mirov hinek tişta tîne bîra xwe. Eger ku ev şehade îtîraf bi wan nebûbaya wê Dilîn çi kiribaya di rêwîtiya xwe ya xwendinê de? A dawiyê. Dilîn wê ew dilîn ba. Çawa di amadeyî derbas kir û Min wextê te ew hevdîtin bi mir kir û te got yanî kesî dora te negot vir di wir de ez ti bandor bi min nebû yanî gotinê wan û dîsa ez li zanîngehê dixwînim û min berdewam kir wek çawa birayê min ji zanîngeha şerq derçû û me guh nekir ku wê îtîraf bibiyana ji ber ku me zimanê xwe dixwend. Me piştgiriya doza xwe dikir wek bavê min got em xwedî li zimanê xwe derketin. Eger em xwedî lê dernekevin kes xwedî lê dernakeve. Lewma ez pir ser bilind bûm ku zimanê xwe bixwînim. Eger îtîraf bibe ya nebe zimanê min e û ez pir serfiraz im pê. Belê. Em serkeftinê ji te û hemû hevalên te re dixwazin. Dilîn ku bi rastî şensek bû ji bo we. We karîbû bi zimanê xwe yê kurdî, zimanê dayikê bixwînin û bigihêjin vê astê. Lê dixwazim ji we re bêjim ev amanetekî îro roj di stûyê we de ku hûn vî zimanî bigihînin nifşên din. Tew te zanistên siyasî hilbijartî vî zimanî bix nava siyasetê de. Bila her kes bi zimanê xwe jî siyasetê bike. Gelekî spas Dilîn ku tu bû mêvana me û hestên xwe ji bo danpêdan û qebûlkirina bawernameyan bi me re parve kir. Wey zor spas ji bo we jî ez gelek kêfxweş bûm. Zor spas.